Belê Hêro niha jî em behsa tiştê germ bikin. Niha me got 12 grûp hene Hêro. Lê ez û te em nikarin şirove bikin alîkariya kesekî pispor ji me re divêne. Kesê pispor jî ev ne carekê me re beşdar dibe. Yarîzanê futbola Tîma Niştîmanî ya Sûriyê, gol golparêzê Tîma Niştîmanî ya Sûriyê ya berê Kawa Hiso Nuha ji Holendayê bi me re ye. Kaptên Kawa tu bi xêr hatî û di wexta ku cama cîhanî dest pê dike yek dibê pîroz be yek dibê ser xêrê be tu çi dibêje? Ser xêrê be. Xwe derbas kir. Erê wallah yanî Kawa me behsa gelek mijara dikir min û Hêro berî got were me digot vaya camek cîhanî dîrokî ye ji ber gelek sedeman. Yek jê ew e ku 12 grûpê me hene. Di van grûpa de her çar tîm hene. 48 tîm beşdarî vê cama cîhanî dibin. Li sê welata pêk tên. Lê kawa di warê teknîkî de em dixwazin bi giştî tu behsa hinek tişta bike. Tiştî ku di vê qehremaniyê de tên çaverêkirin. Yanî em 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 çi tîma dinerin, em behsa kê dikin, wê çi tîm balkêş be. Tê bîra min par cara berî çar sala min û Hêro me mêvandariya te kir, te behsa Moroko kir, te behsa Mexrib kir. Te got wê Mexrib hespê reş be û bi rastî jî Mexrib gihişt qonaxa çar, çarem, çaremîn derket. Ew tiştekî balkêş bû. Ka em ji wê dest pê bikin. Tîma herî serencrakêş û balkêş ji bo te kî ye Kawa? Ya, tîma min î ku ez dixwazim pelewan be Almanyayê. Bes ez nabînim çi şansê wê heye ji ber ku tîmên xurttir hene, bi quwettir hene, bihêztir hene. Wekû tîma Fransa, Spanya, Îngiltera, Portugal, Arjentîn ev tîmana bihêztir in ji Almanya. Ez bawer im Yaban û Morocco carek din ez pê reş bin di vê butolê de. Yaban belkî belkî Amerîka şansekî biçûk hebe ku karî bi bibe hespê reş di vê butolê de. Belkî ez baweriyê dikim bes û wek ez wek ez dibînim Yaban û Morocco carekî din belkî hespê reş bin di vê butolê de. Belê, bi rastî vê carê gelek jî tîm hene ne wilo hêro yanî tîmekanî ji pêşbînî jî zehmetir dibin. Pêşbînî jî zehmetir e û tîmekanî jî zor in. Baş e Kawe yek pirsiyarek me heye çawekî zor zor li ser Cristiano Ronaldo ye کە ئەمە شەشەم جامی جیهانیە بەشداری ئەکا و هەتا ئێستا هیچ جامێکی جیهانی بۆ پورتوگال نەبردۆتەوە سەرەڕای ئەوەی کە لە ئاستی یانەکانا ئەو ئاستە باڵایی پیشان داوە. باشە تۆ پێت وایە لەم جامی جیهانیەیە کە تەمەنی هەڵکشاوە ئەتوانێ ئەو ئاستەی کە پێشووتر پیشانی دابوو بتوانێت لەم ئاستە لەم جامی جیهانیە بەرەو پێش بڕوات؟ من باوەری پێ هەیە ئەما لازم تشتێکی دی بزانن ئەو ئەو تیمە گولگەلی تیم دکە یاریزان باشن کارن یارمەتی gelek bidênê یارمەتیش didênê ez bêlîm wekû wekû xibrey Ronaldo wekû kaptenê ferîqê dikare wekû grûpekî baş tîmekî baş dirust bike. Hemî yarîzanê Portugal di astê baş de ne. Bawerim karin tiştekî karin karin bigihên heta qonaxê axî. Baş e Kawa yanî niha te dî bîska din jî me got çi tîmên ji pê te behsa hespên reş kir te behsa Japon û Morocco yanî Mexrib kir te got carek din werin lê wekî din jî çi tîm hene ku ev tîmê ku cara yekê hatine cama cîhanî yanî gelek tîm hene bo cara yekê wekû Urdun yan jî Iraq piştî 40 salî ev cara yekê ye ku Iraq vedigere cama cîhanê yanî ev tîmana derfeta wan heye ku tiştekî nû bikin yan tenê beşdarî ye? Yani Urdun û Uzbekistan, Kurasa û Ras Axdar evana carê yekem tên camî cîhanê. Bawerim şansê wan tune ye. Wekû Kurasa û nikar yani bawer nakim şansê wan gelek mezin hebe. Baweriya min tiştekî din heye. Ev tîmê biçûk karin karin surprizekî ji bo tîmê mezin bigirin. Zan ji ber çi? Ji ber ku fîzîka wan û zanistaniya an nû hemû ser data dimeşin. Data jî data evê nû karin karin wekû tîmên mezin xwe bigihînin tîmên mezin wekû fîzîkî. Yani dikarin serê wan bê, dikarin ser êşiyekê ji tîmê mezin re çêkin mebesta te. Wekû fîzîk karin karin serê wan bêşînin tamam tîmên mezin. Û heger giha qonaxê axîrê zanî yek lebeyê ew lebeanî jî karin bi carê fîzîkî karin serê wan bêşînin. Tamam. Ji ber wê yekê ez dibînim ev tîmên mezin we gelek serê xwe biêşînin û serê wan gelek biêşînin ji van tîmên biçûk. Belê. Belê. Kawa min em ê hindêk helsengandinman bo astî Êraq bo bikey ke ême dezanîn jimareyekî zorî ji lê yarîzanekani Kurd in. Pênc yarîzan. Pênc yarîzanî ew tîme Kurd in û û her lê yarîzane başekanîş in. Hindêk astî Êraq çon heldesengênî lem mondiyale da? Weko ez dibînim yanî Iraq bi qonaxê şazdem gelek baş e. Piçekî zehmet e ji ber ku yanî yani hindek hindek yarîzan yarîzanên nû ne genc in. Bes baweriya me heye wekû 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 muderib ke xibreyek baş li dest wî heye. Dizanî çi divê. Îhtîmala nahêk dîfaî herin tîma û bawer bikin yani surprizekî mezin derbas bikin. Bes heta qonaxê şazdem ew axîr qonax bo wan. Eger bigihîne jî gelek baş. Belê û ئاماژ یانی گرنگە ئاماژەش بۆ بکەین یانی عێراق کەوتۆتە گروپێکەوە کە گروپەکەش بەڕاستی ئاسان نییە عێراق لەگەڵ فەڕەنسا سینیگەڵ نەرویژ یانی وابزانم یەکێکە یانی گروپێکی ئاسان نییە وەکو گروپەکانی تر کە بڵین ئەتوانین پێشبینی بکرێت عێراق لە گروپێکی زۆر سەختە. بەێ بەێ. شانسی وان وەکو وەکو ژمارە سێم بسەرکەون یان دو یەکسەر سەرکەون ژمارە سێ ژی شانسی هەیە گو بسەرکەون احتیمال ژمارە سێ سەرکەون. بەێ بەێ باشە کاوە ئەز خوازم لەسەر ji ber ku em dengê Amerîka ne em dixwazin behsa tîma Amerîkî jî bikin bi rastî min û Hêro bîska din behsa wê yekê kir ku tîma Amerîka grûpa dî helbet di grûpa dî de ye li gel Paraguay, Awustralya û Tirkiye heta kîjan radeyê Amerîka helbet tîmek ne hêsan e lê ne ne di asta yekê de jî wekû Ferensa û Elmanya û Brazîl û Arjentîn û tîmên din yanî tu şansê Amerîka çawa di vê qehremaniyê dibîne ji ber ku li ser erdê xwe vê carê dilîze. Yanî ser erdê xwe nav cemawerê xwe de yî. Bawer im tîma wan jî ne xerab e. Tîmekî baş topanê dike. Yanî zanin şansê wan heta kû derekê ye. Gava xwe baş davêjin. Leba wan gel Mintexebê Almanya dît yanî gel tîma Almanî dît. Yanî leba ne xerab bû. Ez bawer im heta qonaxê şazdem eger qonaxê şazdem derbas bike ew surprizên ew surprizê vê camê cîhanê ye. Belê belê. Qonaxê şazdem îhtîmala li gel Almanya, Holanda ya Spanya bikeve. Erê. Ji ber wê dibin piçekî zehmet li gel wan. Û serkeftina yan destkefta herî mezin ji bo tîma Amerîkî sala 2002 bû ke gihişt qonaxa heştan wê çaxê li Koriya û belê belê Donovan wê çaxê li wir bû. Lê niha Christian Pulisic heye, Rîm heye, gelek yarîzanên serencrakêş hene wek Hawa got hene ku piraniya wan li Ewropa dilîzin. Girîngiyekî ziyatırî ji dirawe be topî pê li Amerîka. Tu dizanî Kawa berê li Amerîka em li Amerîka dijîn berê gelekî yanî te behsa futbola cîhanî dikir yanî ne balkêş bû. Lê nuha sal bi sal bi taybet piştî kesekî wek Beckham hat vir, nuha Messi li Amerîka li Inter Miami dîze hêdî hêdî Em bêjin bûye bêtir wekû lîstikek gelêrî, wekû fotbola amerîkî. Negihiştiye wê qonaxê bes hêdî hêdî ber bi wê bi diçe. Belê. Belê. Ji ber wê yekê jî yanî tîma wan jî pêştir pêştir ket yanî îhtîmamek baş dan wê pêş xwe pêş xistin herîzanî baş anîne dewriya xwe. Ji ber wê yekê bawer im yanî karin mufacaakê karin surprizekê mezin derbas bikin. Ez hêvîdar im. Belê. ئەو بابەتێکی تریش ئاستی تیمی ئێران کە ئەویش چاوێکی زۆریان لەسەرە پاشماوەیەکی زۆر گەڕاونەتەوە مۆندیال ئەوانیش دێنە ئێرەوە تیمی ئێرانیش کەوتۆتە گروپی جی کە لەگەڵ بەلجیکا میسر و نیوزلەندا یاری ئەکات لەگەڵ ئەم تیمانەن ئێمە دەزانین بەلجیکا تیمێکی زۆر بەناوبانگ و ینی ئاستێکی زۆر باشی هەیە. میسڕ یەکێکە لەو تیمانەی کە ناتوانین بڵێین ئاستێکی باشی نیشان داوە، بەڵام محەمەد سەڵاح یەکێک لە یاریزانە بەناوبانگەکانی جیهان ئێستا لە کە بۆ میسڕ یاریەکە و نیوزلەنداش ئاستێکی مامناوەندی هەیە لە ئەوەیە ئێران ئاستی چۆنە بێ یانی ئایا پێت وایە ئێران بچێتە قۆناغی داهاتوو یان نا؟ وەکو ئێران باوەریان پێ هەیە بۆ بچێت قۆناغی داهاتوو بەڵام یەک مشکلە هەیە احتیمال سەفەری زۆر بکە دەزانێت ینی چێ نابێت ئەمریکا بمینێت و لازم هەر بچێت و بێتە مەکسیک بچێت و بێتە مەکسیک ئەو احتیمال بۆی بچێتی زەحمەت بچوون و هاتن recovery لعیبا لازم recovery یاری زاناوی زوو زوو راحەتی بێ. Ji ber wê yekê yarîzanên baş hene, yarîzanên gelekî baş tîma wan hene, çend yarîzanên wan dewrî Ewropî gemê dikin, dewrîya Tirkî gemê dikin. Gelek baş e. Yanî bo wan ne gelek zehmet e ku biçe qonaxê din. Belê kawa gelek mijar hene em ê li ser biaxivin di dêrejehaya vê qehremaniyê de. Tiştekî din jî got vê em bêjin ku ev jî dirêjtirîn qehremanî ye kawa sal her sal meheke yan 29 roj ya 30 roj e vê carê wê 38 neh roj e tiştekî wilo. Bêguman jimarê tîmekan ziyadî kiriwe qonaxek ziyadî kirdiwe. Rast e û li sê welatan e. Ji ber lo em dixwazin ji bîneran jî bêje ku Kaptên Kawa Hiso wê bi awayekî berdewam ji niha heta dawiya vê qehremaniyê hêro wê beşdarî bernameyê me cuda cuda bibe û wê Analîz û şiroveyên xwe li gel me û bîneran parve bike. Gelek spas bo beşdariya te îro Kawa. Spas Kawa. Serçavê. Xêr hatine serçavê.